شێغê Senaniyan Feqiyê Teyran weşanên Wardos. Berhema bi navê şêغê Senaniyan a Feqiyê Teyran bi amedekariya Celîlê Celîl ji weşanên Wardosê derket. Feqiyê Teyran di sala 1590 de li Miksê ku girêdayî Wanê ye hatiye dinê. Hemû berhemên xwe bi zimanê Kurdî nivîsîne. Zimanê rojane yê gel bi hosetiyeke mezin di berhemên xwe de bikaranîye. Ev yek jî kiriye ku di wêjeya klasîk a Kurdî de Feqiyê Teyran bibe xwedî cihekî taybet. Ji piçûkan bigirin heya mezinan navê wî û helbestên wî bihîstine. Lê li gel gelek berhem li pey xwe hîştine û navê wî ew qastê zanîn jî kêm tê nasîn. Sewirandinên Feqiyê Teyran di hemû civakên Kurdî de nêzîkê dilan bûne û cihê xwe girtine. Tê gotin ku sertaca sewirnandinên wî şêغê Senaniyan e. Ev berhem li ser evîna Sofiyekî ye ku di rojhilata navîn de bi nav û deng bûye. Efsaneya li ser evîna wî di dema xwe de gelekî belav bûye. Eşq agir e masar dibe, hingî diçe dijwar dibe, şêغ ji ber zeîf û jar dibe, çend rojekan mal rakete. Ew pîremêrê kal bûyî, nêzîkê heştê sal bûyî, ji eşqa keçê bedhal bûyî, derheq bidin jê lomatê. Derheq bidin çi tê heye, naxut li şêغ ev qise ye, ev derd bi dest baxoyê me ye, zahir bikin çi tê netê. Di pêşgotina pirtûkê de amedekar Celîlê Celîl destnîşan dike ku çîroka şêغê Senaniyan di nava Kurdên Îranê de gelekî naskirî ye. Bi taybetî jî li derdora Mehabatê li herêma Mukriyanî. Kurdan Qadir Fettahî Qazî di sala 1967 de li Înstîtûya Dîrokê ya Şaristaniya Îranî nava şirdanga pirtûkên Fakûlteya Kültûrî ya Tebrizê bin hejmara 5 pirtûkekê taybetî ser şêغê Senaniyan çap kiriye. Bingeha vê nivîsarê du destnivîstên Kurdî ne ser zaravayê Mukrî. Feqiyê Teyran bi hêza uslûbê xwendevanan jî bêalî nahêle û dike ku dilê wan jî bisoje. Serpêhatiya şêغê Senaniyan û evîna wî ya herî mezin ser jina xaçperest di hemû herêmên Kurdistanê de belav bûye û naskiriye. Şêغ gote wan rabin herin, min tav nedin ji min bigerin, wazên di we min nagirin, nakin li min tu nifhetê. Ez ê biçim dêra neçê, her me tewafa wê keçê, sewabtir e ji çûna hecê, xêrek mezin ji bo metê. Dêm şûşeye can tê diyar, lê kişf û raz nabin veşar. Lew dîn kirim çavên xumar, avêt me sehra xurbetê. Avêt me tora derheşê, wê nazikê wê çavreşê. Dê her bikim libsê keşê, ji bo xatirê vê hurmetê. Ji bo xatirê naza hebîb, dê wergirim xaçê selîb. Nayê te bîr narê lehîb, şer û ezab di bîrê netê. Dem şûşeye nûrîn cesed, lê dergehê mohra ehed, lê eqs û nîşana semed, lê mifteya wehdanetê. Berhema şêغê Senaniyan yek ji wan berhemên Feqiyê Teyran e ku di wêjeya Kurdî de wek cevherekî ye. Ev berhem cara pêşîn di sala 1965 de li Moskowayê bi navê Şêx Sanan çap bûye. Çapkirina vê nivîsarê wêjeya Kurdan a netewî dewlemendtir û rengîntir dike.